Di şexsê Heval Deniz de em ji bo tevayî şehîdên azadiyê hemû heval vedixwîn deqeyekî rêzgirtinê. Birîna şehîdarê me ronî dike. Wek tê zanîn beriya 11 salan çeteyên DAIŞ'ê ji bo ku netewan tune bike bi taybetî jî ji bo ku netewa gelê Kurd tune bike hem li Sûriye hem li Iraqê pêlekî ya êrişan dawî dest pê kirin. Her wiha tirsek xofekî wesa li tevayê cîhanê belav kirivî ku kesek nekare li beramberî wa çeteyan hov yên ku dijminê mirovahiyê ye şerekî bike yan jî berxwedaniyekî bike serî li beramberî we rakin. Lê di şeşê tebaxê de dema ku hewldana ku ji bo hem Herêma Kurdistanê hem jî Mexmûrê bi armanca ku girtina Mexmûrê êrişên xwe pêk bînite dema ku hewldan ku êriş bikin di wê demê de bi taybetî ji bi hevkariya hêzên gerîla yên HPG û YJSTARê her wiha gelê warga Mexmûrê yên hêza parastina cewherî li vir berxwedaniyekî ji bo tevayê mirovahiyê hat dayîn. Her wiha ev berxwedanî bû sedema ku hêvî û ew tirsa ku hatî dilê tevayê mirovahiyê de hatî rûnşikandin êdî ew tirs bê şikandin. Di wan deman de di sala 2014 jî wekî ku li Rojavayê Kurdistanê li Şengalê li her cihê ku êrişekî li ser gel tê pêkanîn rojnamevanên gel, rojnamevanên ku wîjdana gel e, rojnamevanên ku dixwaze bibe dengê gel li vir ji Heval Deniz wekî keçekî wargeha Mexmûrê wekî rojnamevanekî ya azad hewl da ku tekoşîn û berxwedaniya li wargeha Mexmûrê tê meşandin ji raya giştî re ragihîne û heman demê de ew bû sedem ku şikestina ku li vir di aliyê DAIŞ'ê de hatî pêkanîn ji tevayê cîhanê re bê ragihandin ku êdî wekî hêzên pêşmerge û hêzên Iraqê yên ku li her cihê li Mûsilê, li Şengalê, li her cihê Iraqê, li Sûriyeyê ji çeteyên DAIŞ'ê ravîne û berxwedaniyekî nekirine, nekarine gelê xwe biparêzin, bû sedem ku mecbûr bûn ku di wan rojan de piştî ku heval Deniz de şerê ku li wargehê yê ku ji aliyê gerîlayên HPG û YJTAR ve hatiye pêkanîn da raya giştî, ew jî mecbûr bûn ku li vir zivirînê û êdî hevkariyê yanî mil bidin milên gerîla bi gerîla re li vê xetê parastina xaka Kurdistanê bike, parastina xaka Rojhilata Navîn bike, parastina rûmeta gelê Kurd bike. Em dikarî bêjîn yê ku bûye sedem ku parastina gelê Kurd ya ku li vir rûmeta gelê Kurd ji raya giştî re belav kirî bi taybetî jî wekî Heval Deniz, wekî li li Rojava bi dehan hevalên wekî Heval Nazim, wekî Heval Cîhan, wekî Heval Heval Egîd û her wiha li Şengalê jî wekî Heval Nûjiyan Erhan bi li tevayê Kurdistanê ku îro li Rojhilatê Kurdistanê jî çawa ku bi şoreşa Jin Jiyan Azadî re hewl dan ku civaka Kurd bi taybetî civaka dijî dewletê vite tune bikite, civaka Kurd bêxin di bin serweriya xwe de, bêxin di bin zilma xwe de, zilma xwe li ser we bide pêkanîn, lê cardin berxwedaniya ku li wir hatî meşandin, kesê ku rojnamevanên ku xwastine li tevayê cîhanê re belav bike çawa bi darvekirinê re hatin cezakirin, bi girtinên salan re hatin rûbirûhiştin, her wiha li Bakurê Kurdistanê jî bi salan e hevalên me yên rojnamevan ji bo nûçeyên ku diweşîne, ji bo wêneyên ku dikêşe, ji bo dengê ku dengê gelê ku belav dike, ji ber ku ne di berjewendiya desthilatdariyê de ye, her roj bi sansûra re rûbirû tên hiştin, her roj bi mecbûr dimînin ku bi dadgehkirinê re mecbûr tên hiştin, bi cezakirinên ku ne qanûnî re rûbirû tên hiştin. Li Başûrê Kurdistanê jî rexmê ku xakek ya Kurdistanê ye, divê li vir wekî rojnamevaniya azad hatiba meşandin, lê li vir bi taybetî jî hedefgirtina hevalên me yên rojnamevan dide diyarkirin ku ev hovitiya DAIŞ'ê ya ku ti sinoran nas nedikirin, îro bi taybetî jî li xaka Kurdistanê de ji ber ku rastiyê diragihînin hevalên me yên rojnamevan tên hedefgirtin û bi hovane têne qetilkirin. Em jî li vir wekî hevalên wê rojnamevan dubare soza ku li pey xeta we meşandinê de nû dikin û em dibêjin çawa ku 11 sal in li vir em hewl didin ku bibin deng û rengê gelê wargehê, em hewl didin ku rastiya li wargehê tê meşandin belav bikin ji îro pê ve jî çawa ku ji 2019 2019 heya niha embargoyên ku li ser wargehê tê meşandin bi nûçeyên xwe, bi dosyeyên xwe, bi roportajên xwe, bi wêneyên xwe ne em hewl didî ku jiyana wargehê ji raya giştî re ragihînî. Em ê jî îro şûn de jî li ser wê şopê bimeşîn. Her wiha di van rojên ku salvegera hatina DAIŞ'ê ya ku dagirkirina wargehê re dema em temaşe dike hikûmeta Iraqê bi hêcetên cur be cur hewldanên ku serweriya wargehê girtina di bin destê xwe de destavetina li ser wargehê û heman demê de bi armanca valekirina wargehê dixwazin yanî bi hêcetên cuda cuda hewldanên wa dûrpêşkirina wargehê re yanî em ji bi tundî vê şermezar dikî û em dibêjî heyanî roja dawî heya ku em bikarîn kar û xebatê xwe bidin meşandin em ê berxwedaniya gelê wargeha Mexmûrê li ser şopa heval Deniz, li ser şopa heval Nûjiyan Erhan, li ser şopan dehan hevalên me yên din yên ku di vê oxirê de canê xwe feda kirî em ê li ser şopa we bimeşîn û em ê berxwedanî û tekoşîna ku li wargeha Mexmûrê tê meşandin di van rojên dîrokî de em ê ji raya giştî re ragihînin.